Silav guhdarên hêja, hûn niha li Xwebûn Podcastê guhdarî dikin. Em bi bernameyeke din a Rojeva Xwebûnê bi we re ne. Bi derketin û belavbûna şewba vayrusa koronayê li gelek deverên dinyayê pirsgirêkên kel û pel û amûrên tenduristiyê derketin holê. Yek ji vana jî amûra bêhnsendinê ya ji bo nexweşên rewşa wan giran e. Em ê di vê bernameyê de bi Doktorê Endezyar Umran Mehmûd re biaxivin. Doktor Umran ji bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye û bi du hevalên xwe re ji bo bi taybetî nexweşên şewba koronayê amûreke bêhnsandinê çêkiriye. Silav doktor, tu bi xêr hatî bernameya me. Destpêkê em dixwazin tu xwe bi guhdarên me bidî nasîn. Ser sera û ser çava û spasiya we jî dikim û spasiya hemû guhdarê wenî delal û hêja jî dikim. Di destpêkê de ez Imran Mehmûd, doxtorê endezyar di endezyara îtîsalata û komûnîkêşnê de me. Di nefsa demê jî de me master xelas kiriye beşê îdaretul e'mal ew business management. Ez û di hevkarê me şagirtê min bûn xwendekar bûn li cem me. Muhendis Abdullah Îsa û Muhendis Mihemed Mehmûd. Ev grûpê me û tîmê me ê em li ser vî cîhazî sekinîn. Dîsa jî em dibêjin wek Imran Mehmûd û Ebdullah û Mihemed em hesî jî ji bajêrê Hesekê ne ji Rojavayê Kurdistanê. Te û hevalên xwe we amûreke bêhnsendinê çêkiriye. Gelo çi bû sedem hûn dest bi karekî wiha bikin? Di destpêkê de em hersî rûniştîne. Wek wek em dinerin nexweşiya korona çilo li cîhanê bi tevahî pela dibe. Çilo ro bi ro nêzîk dibe, giha Rojhilata Navîn, giha derdorê me giştî. Fe ji ber vê yekê me wek bêhtirîn me me got ka hala em ê jî karibin rola xwe bistînin wek wek endezyar. Em ê karibin em jî karibin tişkî bikin ji bo miletê xwe re, ji kesê dora xwe re. Ve fikra destpêkê ji vê de hat me xwest ge em jî karibin alîkar bin. Ji ber ge di destpêkê de cîhazê bêhindayînê tune ne, zehmetî pir tê kişandin, heya tê temînkirin û zaten di hundirê Rojavayê Kurdistanê jî di wek 27 amûrê bi vî rengî tenê hene. Bû sedemek ke em jî karibin tişkî çêkin. Belê a me me dixwest ge em bêhtir jî bitewirînin yanî bêhtir jî pêşxistinê têxênê di warê teknîkî de. Doktor gelo we ev amûr temamî bi derfetên xwe çêkir û dema çêkirinê çi zor zehmetî derketin pêşberî we? Ana destpêkê de ev amûr ser dirêjbûna 34 wa dirêj kir bi me re ji karê rojane dikare bêje rûyê 18 saetan me kar dikir li ser wê. Me çêkir bi teknîkek bilind, teknîkek gelkî bilind e, sê cîhaz bi hev re dişixulin. Yek jê me applicationek bi navê Jiyana We. Ev application bi taybet ji bo me ye. Pê re pê re me cîhazê wek ê bêhinsendinê ew ew tenefus çêkiriye. Û di hema demê jî de me tiştek îstemal kir jêr dibê IoT, Internet of Things, no em karibin çilo bi înternetê vekirêdin. Gelek zehmetî me kişandin, yek jê di perça de bûn, perçe jî me me zû bi zû nehatin peydekirin. Gelek perçe jê tune ne, me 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 karîbû bi ser destê xwe çêkirana ev perçeyê han. Heya ge ge em karibin bi vî standerê han jî bişixulin. Ez dixwazim bînim ziman jî ev amûr bi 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 şêwirmendiya Kesnî teknokrat hat çêkirin. Şirketin hebûn li derve êk di van awa di kar dikirin, alîkar bûn me re. Zehmetiyê dijî weko em dibînin hezir ciwal ew çûn û hatin tune ye. Ev e jî bêhtir bû zehmetî gelkî mezin li pêşiya me. Em diçûn bi kuve me nikarîbû em van perça peyde bikin him li Rojavayê Kurdistanê him li dervî Rojava jî eger em karibin peyde bikin wek li Şam wek li Heleb belê rê tune bûn. Ev jî bû zehmetî gelkî mezin me pê re kişand. Çi rêveberiya xweser çi jî ji derve ji bo amûra we çê kiriye heta niha tu têkilî bi we re hatine danîn gelo? Ana di destpêkê jî di gelek cîhe tewasil bi me kirin û dixwestin ke em jî bibin alîkar bi wan re. Zaten wek min got bi teknîkek gelekî bilind hat avakirin yanî tehekum û kontrola giştî di riya application re ye di riya nîzamê Android re ye. Ser 12 volt dişixule dikare derbasî seyarê îsafê bike hecmî wî gelekî biçûk e girêdana wî bi înternêt ve ev tiştê wilo di van van amûra giştî tune ne. Fe wek tewasul gelek ji mer bûn wek Wîzareta Tenduristiyê li Urdunê tewasilî bi mer kir bi şeklek fermî bû. Li Yemenê tewasilî bi mer kirin kesin hebûn li Yemenê dixwestin ge em jî alîkar bin bi wan re me me alîkarî bi wan jî kir. Di warê programê de û di warê bermeceyatê wê de û bi giştî. Wek heyva sora kurdî te a a Rojavayê Kurdistanê kar dike. Tewasul bi mer kiriye û wê şandikê jî şandik hat dît û şandik di jî heye wê bê ew jî kesin teknokrat tê de bin wek wek tixtora û bijîşkê texdîrê bin. Û zaten heyeta ew destaya tunduristiyê a giştî roj Bakur û Rojhilatê Sûriyê ew ê jî têkilî bi me re kiriye. Ew jî dibêjin ema îro sibe em em bên lê jî bimeyzênin û ew jî bi kesna teknokrat bi wan re ne belkî em karibin çê bikin. Ez dixwazim bînim ziman wek wek beşê teknîkî wek beşê teknîkî bi giştî me xelas kiriye. Dîsa jî ez bêjim gelek features tê de ne, gelek xesasê nuh tê de hene. Wek dibêje bêhtir teknolojiya ye feime û heme îtîmada me li ser software e. Bi gumana min me wek beşê endezyariyê xelas kiriye. Ma yê beşê tixtora em hêvîdar in ew jî wek tixtor jî bên ka bine bê bê parametratê wan çi ne bê çi dixwazin. Ji bo ku em karibin bi dawî bikin. Yanî bi şeklê xwenî dawî nebûye hîna ji ber gê tixtor hîn raya xwenî dawî tê nedane. Belê wek ku ku tixtora ji cara yekemîn di lê nerîn dibêjin we 85 ji vî karî xilas kiriye. Ev amûra we çêkiriye te got ji alî teknîkî ve 85% wê qediyaye. Heger ji aliyê rêveberiya xweser ve bi awayekî fermî bê qebûlkirin, di demeke çiqas de ji bo pêdiviya herêmê dikare bê hilberandin? Ana wek em di rûniştina û civîna jî çêbûye. Ê me rast 34 wa mer dirêj kir. Belê wek got dîsa jî ez dibêjim ne hemû îtîmada wê ser programîng e, software bêhtirî ku hardware be. Em karin bihêlin ku ku perçe mewcûd hebin li cem me û taban tê peydekirin li sûkê jî li cem me. Em karin her du rwa wek amûrkê derxin giştî yanî her du rwa em karin amûrkê xilas kin. Wek rêveberiya xweser jî ge bê û wî wî rîaye bike ew têkev bin kontrola wê jî dê û ge ge ji xwe kesên teknokrat jî karibin alî me bikin em ê karibin bihêlin heya rwê zêdî du cîhaz û sê cîhaza jî derxin. Ji ber ge îtîmada wê mayî giştî bermecê yanî ama Ser flaşakê bermeca wê rast in em ê bes bermeca wê me ême hedef çê me aqilê vî jî vê amûrê çêkiriye. Ana bi giştî em em dixwazin vê bînim ziman ino me aqil çêkiriye çilo ev amûr difikire. Belê hinek astengayê dijî derketin li pêşiya me me dixwest em cîhazek dijî pêr girêdin jêr dibê oksometer oksometer Ew bi xwe yanî tu dixta dêtîn ser nexweş nas dike ino ka jimara dilê wî çi qese ye wek wek oksîcîna di xwîna wî de çi qese ye mixabin derfetê madî û li cem me tune bûn ku em vî cîhazî bikirin û îdafe jî bikin wek wek sensoratin hesasatin ê me hedefa me jê bû ku em karibin wê jî siwar bikin ji bo ku bibe çi bibe nîzamek giştî automation alî kamil. No bes hema nexweş were ser em ê qiyasa wî bigirin jê pê wê cîhaz ji xwe exhalation, inhalation, di temperature wî no meselen dema kişandina ba ya berdana ba ya dereca heretê a jêr lazim e. Ev giştî wê karî ba bi emelîkê ew bi aqlê han çêdike. Mixabin ev cîhaz bi dest me neket em em bînin belê em karin wî jî çêkin bes gi derfetnî madî hebin pêşiya me bi rastî ew jî wî pirsgirêkek gelkî mezin ino derfetê madî ê me li ji me re piçikî giran bû. Ji ber lo me nema karîbû em temam bikin. Pêşverojê de em hêvîdar in wek rêveberiya xweser bi, wek dest deynin ser vî meşrûeyê riaya wî bike, em ê karibin bihêlin heya em em ji dewle ji navnetewî re ji dewletê navnetewî re jî re bişînin. Em karibin çêkin rûyê di do siya û çara jî em ê karibin çêkin û em ê bişînin ji nav dewleta jî re. Di destpêkê de wek ciwanekî kurd ez dibêjim mêjiyê me nê kurda jî heye. Û xwendevanê me û dixtor û endizyarê me jî hene. Belê em ne li ser hev in. Banga min ji wan re em xwe bikin yek em jî em jî karibin wek projana çêkin bi cîhanê tevahî re bidin naskirin û di hema demê jî de ez dixwazim spasiya çi kesî alîkarî bi me kir bi vê amûrê de bi giştî gelek kes hebûn alîkarî bi me kirin çi alîkarîk ji pişt tawlê bû. Em spasiya wan jî dikim û ez hêvîdar im înşallah bi pêşverojê de wê tiştî xweştir û xweştir û xweştir jî em ê karibin çêkin. Û ez dixwazim spasiya we jî bikim ku ev derfet jî da me û spasiya guhdarê we nî hêja jî dikim. Em jî gelek spas dikin ji bo beşdariya te. Bimînin xêr û xweşiyê de, dembaş, serkeftin ji bo we.